Berdem baş temaşavanên êja. Em ê divê bernameyê da li ser çend peyvên Kurdî yên ku wek zimanên din tên zanîn bisekinin. Di gelek ferhengan de peyvên Kurdî wek peyvên Erebî, Farsî û Tirkî tên nivîsandin. Ji ber ku ev peyv wek Kurdî nayên pênasekirin, ferhengên İngilîzî, Almanî, Fransî û Rûsî jî van peyvan wek peyvên Erebî, Farsî û Tirkî pênase dikin. Werin em bi hev re li ser çend peyvên ku kûka wan Kurdî ye binêrin. Mînak, sûk an jî çarsûk. Wekî sûk, sûk derbasî İngilîzî û wekî çarşı derbasî Tirkî bûye. Lê peyvek di bingeha xwe da Kurdî ye. Sûk di Kurdî da tê wateya cihê bazarê. Bi hejmara çar re jî tê cem hev wateya pirjimariyê digire. Cîwar. Ji peyvên cih û warê pêk tê. Tîpa hekêtiye û teşeya cîwar girtiye. Ev peyv wekî cîwar derbasî Tirkî û Farsî bûye. Lê dema derbasî zimanên din bûye, wateya wê hinek berfirehtir bûye û li şûna li derdorê jî tê bikaranîn. Mînak, di Tirkî da dema tê gotin saat 6 civarında dixwazin bêjin saet li derdora şeşan. Bes dema dibêjin bu civarda dixwazin bêjin li vî ciwarî. Dîwar. Ev peyv jî ji peyvên dû û war pêk tê. Dû tê wateya tişta tiştê li pişt li dû tê. Dawî, dûmahî ji heman kokê tên. War, wargeh jî cihê mirov lê dijiye. Dûwar, dîwar tê wateya tişta li pişt war. Ji ber ku dîwar, dûwar wargehê dorpêş dike, hem li dû wargehê dimîne û hem jî dibe pişt, dû, dûviya wargehê. Ev peyv wek dûwar derbasî Tirkî û Farsî bûye. Dûman, ev peyv jî peyvên dû û manê pêk tê. Dû cardin tişta li pişt li pişmayî, man jî ji xwe tişta di cih de mayî ye. Ji ber ku dûman li dû germê, li dû agir dimîne. Bi gotinêk din tişta li dû agir mayî ye. Peyva li şûna dûman tê bikaranîn a wekî dûkel ji xwedî heman taybetbendiyê ye. Kel di Kurdî da tê wateya tişta germ. Mînak, çay kelî, xwarina nekelî. Dûkel jî tişta li dû kelê germê mayî ye. Lê ji ber ku Kurd qey dibêjin ev peyvek Tirkiye li şûna dûman û dûkelê peyvek bê wateya dûxan bikartînin. Ku tu wateya wê ya epistemolojîk nîne. Çarşove. Yanî ji peyvên çar û çov tê. Ji her du peyvan gotina çarşove derketiye. Wekî çerçeve derbasî Tirkî û zimanên din bûye. Çember. Peyvek ji gotinên çine û ber pêk tê. Di Kurdî da çine tê wateya tune. Ber jî tê wateya hêl û alî. Yanî çember tê wateya çineber ango hêlên wê berê wê tune ye. Ji xwe çember gilover û hêlek an jî berek wê tune ye. Peyvên borî jî Kurdî derbasê zimanên din bûye û îro wekî peyvên nekurdî tê zanîn. Di ferhengên Tirkî da tê angaştin ku ji gotina burguya tê wateya astrûmana bi pivkirinê tê lêdan hatiye. Borî di Kurdiya îro de ji bo derbasbûn bi horînê tê bikaranîn. Tîpa hekêtiye û bûye borî. Mînak, em dibêjin di ber min re borî, bihorî. Lê ez nedîtim. Di ber mala me re borî, bihorî. Ji ber ku di hundirê borîyê de av an jî tiştek dibore, navê xwe ji vir girtiye. Belê temaşavanên êja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, me bişopînin, bibin aboneyê kanala me û me parve bikin. Heta bernameyekî din, baş bifikirin, baş bibêjin û baş bikin.